ji ber şer û pevçûnên li Bakurê Kurdistanê û rewşa şerê Sûriyê raya giştiya Tirkiyeyê bi meraq li bendeye ku wê demên pêş çawa derbas bibe. Ji ber wê jî bi giştî civak wê pirsê dike ku wê Tirkiye ber bi ku ve biçe. Her derdor li gor rewşa xwe ya siyasî bersiva vê pirsê didin. Ev pirs li Stenbolê bû mijara civînekê. Civîn ji hêla komeleya rûbirûbûyînê ve hat eldarxistin û gelek akademisyen, rojnamevan û aktivîst beşdar bûn. Sahte bir barış havası vardı. Atmosfereke sexteya aştiyê hebû. Melservê atmosferê hêvî çê dikirin. Di hêzên ku neş dilbûn û neb armanca çareseriyê nêzîkê pirsgirêkê dibûn, di dawiyê de şer kirin. Pêvajoya aştiyê têk çû. Em rewşeke felaket re rûbirûne. Him desthilatdar, him jî PKK ji vê rewşê berpirs e. Ji ber ku piştî HDP ben derbas kir, PKK dikarbû nebe amûr ji dewleta ku dixwest şer dest pê bike. Malzeme olmayabilirdi. Şer û pevçûnên li Bakurê Kurdistanê qedexeyên li bajarên weke Sûr û Cizîrê û bandora wê ya li ser civakê di rojeva Tirkiyeyê de ciyekî sereke digire. Di vê mijarê de pêşbîniyên neyînî bêhtir dikevin pêş. MHP'nin siyaset alanı tamamen Ez wisa difikirim ku ji ber HDP qada siyasetê de tengav bûye û êdî gotina wan nel gel hikûmetê ne jîl gel rêxistinê derbas nabe, ber bi biharê ve wê pevçûn xurttir bibin û wê şerekî wisa derkeve ku me 35 salan de nedîtiye. halini göreceğimizi düşünüyorum. Di civînê de her wiha behsa cudawaziya li Tirkiyeyê jî hate kirin. Li gor axaftvanan li Tirkiyeyê her ku diçe civak ji hev dûr dikeve û di navbera wan de egera şer û pevçûna navxweyî derdikeve holê. Ferit Demirel, Rudaw, Stenbol.